Tevî êş û azarên cengê ya ku mirov neçarî penaberiyê dike, ta zarokên xwe ji rewşa cengê ya pirî kuştin û birîndarkirin û kêm endamkirin serbarî tirsa ku dirust dike û rewşeke nebaş ji aliyê tenduristiya dirûnî encam dide, lê hin kes hene li welatên Ewropa hebûna penaberan di nav komelgeha xwe de napejirînin. Ich habe, ich bin einmal bei meinem Papa gesitzt und mein, Fa mein Vater hat ein Video angeschaut und ich habe ihn gefragt, was schaust du gerade an? Und er hat gesagt, schau mal mit. Ich habe angeschaut, er hat geschaut, wo ein Mann im Flughafen, ein Friseur, Frauen fragt, ob ihr Haare schneiden wollt und Krankkrebse Kinder schenken, also spenden wollt. Und dann bin ich auf die Idee gekommen, ich will auch mal meine Haare spenden lassen. Ich habe meinen Vater gefragt, er hat gesagt, nein, du hast lange Haare. Aber er hat gesagt, wenn du es die Krankenkrebse Kinder schenken willst, dann kannst du es machen. Dunya keçeke Kurd e, 9 salî ye ji bajarê Tirbesipiyê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Li gel malbata xwe penaberî welatê Nêmsawê bûye. Lê ew keç li wî welatî raserî giriftekê hat, ew jî tund û tîjiyeke devokî û ew yek raserî redkirinê hat ji aliyê welatiyên Nêmsayê û bû pirseke civakî mezin û bêhtir ji milyon kesî di wê babetê de li wî welatî axiftin. Soll ich einmal umdrehen, damit man dann. Du dich so du herumtanzen. Weißt du, du dich einmal so drehen, so wie tanzen. Bavê Dunya dibêje ku di dema gihiştina wan ji bo Nêmsayê û ji ber ku pila germê bilind bû, tîmeke agirkujînê av barand li ser zarokan ku keça wî yek ji wan zarokan bû û ji ber ciwaniya wê û pirça wê ya dirêj wêneya wê bû cihê serencrakêşanê li wê welatî û bi sedê hezaran like bi dest xistin li ser torên mîdya civakî. Lê ew yek ji aliyê gencekî Nêmsawî cihê nerazîbûnê bû û daxwaz kir ku li cihê wê avê ew zarok bi agir bê barandin. Lê ew yek berovajî nerîna welatiyên Nêmsayê bû û bû pirseke civakî û bêhtir ji milyon kesî di wê bûyerê de axiftin. Ez bavê Dunya me di berî 2 sal û nîve wexta ku Dunya û diya xwe hatine vê dê li gundê ku ew tê de rojekê Dunya gelekî germ bû. Itfaiya gund ji wan re wilo weke lîstika itfaiyê anîn û ji wan re av bi wan re dilîstin û av wa dikirin da ji bo ku kêfa we were. Bice ê musawirê itfaiyê suretê zaroka wa efewî digirtin. Suret ê Dunya jî yek ji nav wa zaroka bû. Wexta ku itfaiyê li ser rûpela xwe ew suret bela kirin ji ber ku suretê Dunya gelekî xweşik bû. Gelek ecabat û laykat anîbûn. Piştî du saeta radyo îzaa bajar jî ser sefha xwe bela kir. Rûpela xwe bela kir. Giha 60,000 ecab û talîqat û nîvsandin û çî bice yek ji nav va nîvsandina xortekî danîbû ji dêvla ku hûn avê va zaroka de dikin û hûn war dîzin wa bişewtênin. Li ser Dunya wilo gotibû. Gotibû ji dêvla hûn avê pê de dikin wê bişewtênin. Bi coxta ku halo got bi rastî miletê Nêmsa gelekî ji bo vê gotinê rabû ser xwe. Yani hejmara talî giha milyonek û 250,000 insan di vê meselê de iştexilî û her kesî dawet kir ku vî xortî weke bêjê mehkemê heqî de vekin û bi rastî jî mehkeme dewletê heqî de vekir û şuxulî wî jî xwediyê şuxul şuxul jî berdayê da ku ji ber ku cem me ferq nîne neqeba insana da çê nabe divê gotinê bêjê. Niha îro em hatine vê dê dunya xwe xwest ku weke mesajekê jêr bişînin yan jî mesajekê ji çi kesê ku me dibînê insana xerîb û insan em hatine welatekî wa em hatine welatê wa em dixwazin ku hûn yani rê bidine me yani fırsatekê bidine me ku em ji wir bidine xuyakirin û em insana em jî weke we ne insana baş in û insana em karin bo re xwedî bibin em insana. Yanî Kurd bi tebîeta xwe miletekî hedar e yanî qabiliyeta yî ji pêşketinê re heye. Herwiha daxwaza sezadana wî kurî kirin. Dadgeha Nêmsayê daxwaza wî kurî kir. Lê dunya keça ciwan û hestnazik xwestnameyekê ji wî gencî re yê ku daxwaza şewitandina wê kiribû an ku agirbarîna wê û bi karekî mirovî yê ast bilind rabû dema ku keziyê xwe yê dirêj û ciwan birî û diyarî zarokên Nêmsayê yên nexweşên şêrpenceyê kir. Ez dinya me, ez ji Tirbespiyê me, emrê min neh e. Min îro pora xwe qisand, pora min dirêj bû û gelekî jî. Min da zarokê nexweş. Cilê kurda xwe kiriye, ez keçikekî kurdî me. Ez silava dişênim ji zarokê kurda re, bijî Kurdistan. Ew nameya Dunya cihê rêzgirtinê bû ji aliyê welatiyên Nêmsayê ve û Dunya bi wê yekê ne tenê nameyek ji wî ciwanî re şand lê belê ji bo her kesekî dijayetiya tevlêbûna penaberan dike li welatên xwe ta ji wan re bêje em penaber in, neçar bûne li ser derketin ji welat lê em mirov in ji mirovatiya xwe dûr nakevin. Şêrîn Kîlo Ark.